مامو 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 هضل ما يا مامو مامو جدي يا خال مامو جبابي خال مامو جي خوشكا خال مامو جبري خال حزدك مامو جمجي حزدك امجي جمامو حزدك Memo u masi zerin. Her ver aspekt inem. Pır bede ve Memo lehin jit tiştekerine heye. Çi bu ya? Evine min ohyanu jumasi yanmış diye. Li heke min tucar masine girti be ve çi be? Ezi deri vekim. Spas Memo. Slav hevalno. Slav herin ev çi sürprizik baş bu. Ji bo çend rojan ez diçim geçteke. Min merak dikir gelo tu dixwazi li masiye min sor binerî. Ah dayı işkereme xwara pişeri. Pişi dayı. Pir spas şêrîn. Em hevdû dibînin Memo. Ez diçim. Divê Aşağı bigêjim kaymışsın. trênê. Li gorî de emed bîse? Helbet ew jî te dibîne. Herê ew rî min ehmeq nanere hiç. Ah Memo fikaran neke ji bo kêfata cêre were hîn tişten din bibîne. Min dît. Rojekê masiyeke sor ku hemî jiyana xwe di vê kodikê da derbas bû kiriye. û hemû ku tu carî xwedî kurkekî nebûye heta quriyê min ehmeqî nedîtiye. Rojekê masî kurkekî bi navê Memû nas kir û Memû xwedî hêzin sêr bûye. Bêdomîne. Tiştekî bixwaze? He? Tu çi dixwazî? Te çi got? Tu dixwazî biçî akanosê? Em dikarin vîya pêk bînin. Dayı war binir. Ah masiya hejar. Ne ew dixwazî biçî behrabê bin. Bilezîne divê em avê biguherînin. Çima? Ewilî divê em hevalê te piçû derxin. Ez dikarim vê bikim. Baş e niha baldar be. Tu nexeyîdî ha? Ji bo masiya piçû Gilşah bê bêdeviya wê bi ava paqij heye ji bo nexweş nekeve. Ez dikarim ê bibim baxçeyê esmanê şîn hinekî dişibe behrabê Baş bin. e. Divê biçûk, parçeyên biçûk. Divê mezin. Ew qas ji vê ya zêdetir tiştekê din tune. Ha? Çi? Te çi got? Tu çi dixwazî? Ji min re bêj. Tu masiyekî ku gelekî xweşîkî. Tu bê min may. Aw, min berde. Bêlez biçim. Ev li wir çi dibe? Ez êşandim. Ew cinawerekî deryayî xirab e. Ew pir min êşand. Ah dibe kov jî fikirî bê gotuyu canawarî. Bi rastî jî me heştaya qapand. Ne wisa? Here ver. Wê name bidawî bû. Ev xweşîke Memo. Acaba hevalê te ci eciband. Şeveka bi alîkarî bû ya pir xweş bû. Masiya sor di nav deryayê da diçû. Li gorî min şevek pir xweş bû.